Aniye Farqîna me ya Amedê. Lê bi rastî gelek şiyan û qabîliyetên xwe lîstikvanên ku bi salan e, bi deh salan e li ser şaşeya, li ser dik û steyja şovê dikin ji wan bêtir qabîliyetekî wê heye û her wisa Kurdewar e. Û ez bêjim Gulbîn tu bi ser seraser çava hatî? Ser xirabinê şêx malî ava. Tu Farqînî. Belê. Paytextê şaristaniya Merwaniyan bi çand û edebiyat û ziman û zargotin ya kurdî ya resen ku heta roja me hatiye navendek wisa. Navendek yek Cizîr, dido. Farqîn. Sisê Nisêbîn. Nisêbîn. Bazîd. Belê. Ev navendên yê kultura kurdî ne. Tu ji hewşa re ne xerîb î. Ji ber ku Farqîn û çanda di çanda Farqînê de jî sohbetên li hewşê gelek hebûn. Belê. Ne. Sohbetên hewşê, şebêrkên hewş û mala gelek hebûn. Yanî dema ku em biçûk bûn jî kal û pîrên me, dê û bavên me mirovên bi şans bûne ku vî tiştî dîtine. Mixabin îro nemane van tişta lê li Farqînê ji berê de ev tişt hebûye. Yanî ê ku zanibin çîrokbêj, stranbêj, ê ku beyta digotin şev bi şev her şev li mala yekî rûdinên, civata xwe girê didin û dest bi çîrokê dikin. Di cihekî de diqetînin, di ber de çay û qehwa xwe jî vedixwin. Di cihekî de disekinînin, roya dinê dibêjin em ê li mala filan kes îca berdewam bikin. Ew kom û kufle tev îca diçin wê malê. Îca tu tu wê dewrê tu zarok bû yan tê bîra te yan tu gihiştî yan na? Ez hinekî gihiştim. Di serî de ez bêjim çayekî çawa bime te? No, zelal be. Zelal e? Belê. Yanî wek çayekî wiha mê dixwazî yanî. Belê. Bila nêr nebe yanî. Na bila mê be. Ê de ser çava. Gulbîn hinek behsa xwe bike. Hinek xwe bide naskirin. Tu li ku derê hatî dinê? Me got tu ji Farqînê lê. Belê. Tu li Farqînê hatî dinê, tu li ciyek dinê, li gundê yan jî tabîrekî we yê meşhûr heye zikê Farqînê. Tu li zikê Farqînê hatî dinê hinek behsa xwe bike. Erê. Yê ku cara ewil te dibînin li ser şaşeyê Rûdawê ji bo ku te baş nas bikin hindek behsa jiyana xwe bike. Ser çava. Ez Gulbîn Bozan ji navçeya Amedê Farqînê me, ji zikê Farqînê me. Farqîn û tabîrek heye Silîvan. Belê. Mesela Siya Siya Ehmedê Silîvî dibêjin jê re. Rast e. Çi ferq û ciyawaziya Farqîn ku tu bêjî Farqîn çi ye û Silîvan çi ye? Yek herêm e yan yek navend e? Na na her du her du jî heman tişt in. Her du jî heman tişt in. Li gorî dem û wextan piçekî navê wan guhirîne. Lê Farqînê esas ji Farqînê re ti car nabêjin Silîvan. Dibêjin Farqîn. Piranî yê derdorê gundan gotine Silîvan. Lê Farqîn ji Farqînê re Farqînî ji Farqînê re dibêjin Farqîn. Ev e çend sal e tu şanoyî mesela mijûlî? Çend sal e? 10 sal derbas bû? Belê. Tu bi şanoyî re mijûlî. Her wisa te niha li ser YouTubeê ji xwe re kanalekî jî ava kiriye. Ev e çend mehekî ye. Bi rastî jî bala min jî kişand ji temaşevanên xwe re bêjim. Ew parodiyên dibên skêçên ê kurdî ku tu dikî ferq û ciyawaziya wî ji yê mîzaha din heye. Resen e, orjînal e. Yanî dema tu li karakterên ku te çêkiriye tu temaşe dikî tu dibêjî wela ev e meta min e, ev a xaleta min e, ev a pîrka min e, xwezayî ye. Me behsa wî kir lê di destpêkê de ji bo ku hûn Gulbîn îcar bi şikl û sûretek din bibînin li ser kanala wî ya Bêhenek navek gelek xweş. Bêhenek çi yanî? Bêhenek. Esas dema ku me dest pê kir ez û hevala xwe me got em nav çi lê bikin, çi lê bikin pişt re Bêhenek. Erê em tişta rast dibêjin henek e, tiştê ku em dikin ken e, mîzahekî tê de heye lê esas mesaja binî jî bê henek e. Tiştek din jî heye mesela Mêrdînî dibêjin wextê meselekî hat yekî qise dikir bi rehme. Farqî ew kê dibên hezro dibên tu xwedêkî û aliyekî jî dibên guro bê henek. Ev jî tiştek wisa ye ne? Ev tiştek wisa ye jî yanî wek refleksekî ye. Bê henek refleksekî ye jî. Xeynî wî mesajê ku em dibinî de didin jî hene yanî her tişt henek nîne. Bê henek ka çi ye çi nîne Gulbîn û bi hevala xwe ve skeçên çawa çêkirine em lê temaşe kin dûv re sohbeta li hewşê berdewam. Gino, tu qîza perîşanê yan ka? Sene kela destê xwe van dîwara nede. Em ê kirî? Qurbana serê qîza xwe bim ez. Lêlê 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 Dilwan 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 Lêlê Ez ji wan eyb dikim. Ay ça dide xwişka wele kurik bês pê bir doktor jî erê. Got tişkî wê tune. Melhem kî jî venivîsî. Ê wele Xwedê. Xêr ke ser tabîra Ûsif pêxember be, de xwişka min de wisa çê bû bû di xewna de. Saet xweş. Bi rastî jî orjînal e. Mîzah di kurdî de cihê xwe girtiye an ne? Mesela mîzaha kurdî. Belê. Çend tradîsyon e biya te? Bi min mîzah di kurdî, di kurmancî û kurdewarî de her car heye. Di civatê me de her car ev tişt heye ji xwe. Komedî yanî tiştekî wisa dema ku malbatên me, civatên me diaxifin em dikenin. Em ji kena zikopişto dibin. Car carna ku em bixwazin vî li ser dikê ya da li ser şaşeyekî temaşe bikin, piçekî kêm û qels tê. Ev kêmasiya wî çi ye nizanim ya em xwe di wê şaşayê de nabînin ya jî ekran tiştekî dinê ye loma ye. Lê bes dema ku me dest pê kir erê xwezayî. Gulbîn ev tîp kî ne? Ev tîp, tîpê ku me niha temaşe kir. Belê. Ev kî ne? Ev meta min e, diya te ye, xatiya wî ye. Bi vî hawayî digerin. Dema ku me dest pê kir me got em Tamam, melesa me bidin serê xwe, de hevjinên sermiyan extiyar in, ew ê biaxifin. Li bir çavê wan ew ê tişta binirxînin. Bêguman Zarokê we jî bi biwêj diaxifin yanî. Eynî wisa. Zarokên hûr. Yanî zarokê biçûk jî, xwarz û biraziyê me jî hene, kurmancî diaxifin. Erê. Baldar nînin lê biwêjekî, gotinê pêşiyekî hat ku dibî seviye heft salî devî de derkete. Yek dibê, yek dibê min dît, yek dibê min bi çavê serê xwe dît yanî. Heman tişt. Taybetmendiya Farqînê jî bi rastî ew e gotine pêşî û biwêj gelek tê de ne. Kaklî û mewjê ziman in. Mesela ez bêjim telefonekî ji vê karakterê re hat. Belê. Got, Metê, Metê dibêjin kurê Ristemê Memo, kurê Ristemê Miho bi koronayê ketiye. Tu bi qedrê Xwedê kî. Kî go? Otomatîk me refleks têgişti. Kî go? Ê. Kî go? Memo go wey. Wey te bi qurbana kûçka nebî Memo. Ê de xwişk birê min malda rûnanê qîre qîra wan e dibêjin rûnê ji hundir dernekevin. Ecelî hatibû qeydeke ecelê bizinê were şîrê gavan dixwe. Xwedê neyle ca telefonê bîne ez pirsayî bikim. Telefon ji te re hat. Alo. Xweş lê lê çiqas ber ketim. Lê çiqas ber ket te di vê nexweşînê ketiye. Xwedê şîfa xêrê bişîne wele di vê dermanê jî tune wele keyê bimre. Dere rehma Xwedê lê be xwişka min. Na na de nemiriye wele dimirin xwişka min. Nexweşîna wî tune. De Xwedê qe bi qe. Tamam xwişka min tamam. Em nikarin werin hewariyê jî wele qisûra min nenêrî. Vî hawayî. Hê mêrik nemiriye wî kuşt. Gelek xweş, saet xweş. Hindek televîzyona de ez lê dinêrim bi ser navê mîzaha kurdî tîp çêdibin, qehremanê lehengên yê çîrok çêdibin. Tu li wan temaşe dikî, tu dibê ev kî ne? Yanî di civata min de kesekî wiha min nedîtiye, nîne. Lê ev tîpê ku tu qise dikî wek ku min dîsa got ez ê dubare kim. Yê nav malê ne. Yanî ev te di serê xwe de çêkir hema niha. Hema ho spontan ji ber te ve çêbûye. Esas ne ku haydê em rûnên em du tîpên awa çêkin. Na ji xwe du tîpê awa di nava civatê kurdan di nava malbatê kurda de gelek hebûn. Pêşê de me got qey eceba li Amed û Farqînê tenê hene. Piştî ku me wan vîdeoya weşande. Bertek çawa ji we re? Yanî bertek bi rastî pir baş hatin. Ji Rojava, ji Başûrê Kurdistanê, ji Rojhilat, ji Bakur gelek kes telefon kirin ji me re gotin ki yani ev diya me ye, ev meta me ye. Ha demekî ne tenê vana tîplê me yên Bakur in. Gulbîn, em zanin ku Farqîn di warê mîzahê de sereke çend karakterên di dîroka Kurdistanê de nav û dengê xwe belav kirine hene. Belê. Yek ji wan jî Hezar rehmet vê meha muşerref te em jê re bixwînin. Ez behsa kî dikim texmîna te? Ez behsa Miftî Uyanık bi navek dinê Mehmet Uyanık dikim ku Miftî Farqînê bû lê wek Nesredîn Xoce ku digotin yanî melayê meşhûr bû. Yanî hemû ew serboriyên wî yanî hindek tiştên em bêjin yê binzik jî hene lê belê hemû mamûlên yê zekayî ne. Yanî mîzah eger ku ji zekayî nemêje nemije Bi rastî nabe mîzah yanî wek çêr û sixêf. Lê di ê Miftî Uyanık de mesela tesîra wê tradîsyona li Farqînê li ser te çêbû yê li ser li ser li ser hişmendiya te ya mîzahê bandora. Miftî û yanix jî çêbû yan na? Miheqeq çêbûye. Yanî de çi ji ber ku em bi çîrokê van mezin bûn. Yanî xalê me, diyê me, pîrikê me, kalkê me tev bi miftî û yanix re radibûn rûniştin. Çîrokê wan hîn jî îro jî di dema ku em şebekê li malê dikin xalê min dest pê dike dema çîrokên miftî û yanix dike ê meriv ji kenar zikopişto dibe. Erê têr û tije ye ew tu dibêjî ya zeka. Bêguman pir têr û tije ye. Ez niha fikirîm ji der dorê xwe çûm hatim min got gelo çimkî ez jî çend çîrokên Miftî Uyanık dizanim gelo ez kîja çîrok bi Gulbînê bidime gotin ya jî Gulbîn dikare çîrokekî Miftî Uyanık ji me re bêje yanî çîrokekî ku hemû televîzyon jî yanî bikaribe biweşîne çîrokên rehmetiyê wisa tu dizanî çi heye yan na? Rehma Xwedê lê be. Yanî çîrokê ku televîzyona me jî nede girtin ha. Na na ê wisa nîne. Çîrokî gelek in. Gelek çîrokî Ê ku têne bîra te. Hene yek heye ez Ez di do dixwazim ji te. Tamam serçava. Yek hebû ya yekemîn ez bêjim ji we re. Rokî miftî siwar dibe li erebê divê cam herin hetanî gundê Zeko Zengulo ya îdî ku derê be. Gundî jî pê re ye ew ê bi hev re herin. Welhasil erebê de diçin êdek di ber ziyana de di ber erda de derbas dibin miftî jî dinêre maşallah erdkî ziyankî xweş e divê maşallah vî erdî vî ewkî yekî ye zaneyê Hecî Emîn e Hecî Emîn jî di erebê de ye divê maşallah vî erdî vî zeviyê ê te ye Hecî divê na wele malê Xidê ye di malê Xidê ye wele derbas dibin erebe derbas dibe tên het çolba pas kerîkî pas de ye qirase ye Divê maşallah vî pikeriyê pez ê kî ye, zane ê wî ye. Divê wela ev jî malê Xidê ye. Werhasil derbas dibin, karwana dewara tê îja. Dibê la viya Xwedê şêm ke wela way dewar jî pir in, viya ê kî ye. Hecî Emîn divê wela malê Xidê ye. Malê Xidê ye. E, malê Xidê ye. Miftî aciz dibe, miftî divê şofer bisekine, erebê dest seknandin, peya dibe. Divê ya Rebî, 99 navê te hene. Royê 99 cara ez 99 navê te dibêjim. Navkî te dibêje Hecî Emîn, wî jî şaş dibêje te pê de barandiye. Te tişkî nedaye min. Ka ya edalet e. Ev yek. Ev yek. Ev yek. Ê didoyan? Ê didoyan jî Henîfî û Şafî bira xwe aciz nekin. Tamam em mîzah e. Ya miftî gotiye. Em jî tevî ser navê miftî dibêjin. Rehma Xwedê lê be. Rokî miftiyê Qonyayê tê Amedê diçe Farqînê jî divê ez miftî bibînim, miftiyê bike mêvan. Welhasil dibên em çi bikin em miftiyê Qonyayê hatiye em ê bigerînin. Welhasil wî tînin Diyarbekir jî ber bedenê hinda sûra digerînin. Kêfayî divên bira were. Miftî dibê miftiyê Qonyayê dibîne li binê bedenê roviyekî mirar bîye, kûçik jî li derdorayê diçe lê devê xwe pê nake. Welhasil miftiyê Qonyayê jî dibê weka ku mivan qefalt têdî li mezhebê Şafî de rovî helal e. Di hinek haleta de tê xwarin rast e. Tê xwarin yanî hinek haleta de tê xwarin ê Henîfî de jî na ne helal e. Miftiyê Qonyayê jî Henîfî ye camêr. Dibê welle min Şafî ya qefalt. Divê wele miftî ji uyanix re divê. Divê wele miftî min ê tişkî bigota lê de bira bimîne. Miftî divê nana bêje kerem ke çawa bêje. Ê de divê binê binê. Kûçik bi kûçîtiya xwe vî roviyê naxwe tenezulî nake û şafî dixwin. Xwe qop dike kêfa xwe tîne divê. Ji bersiva miftî. Erê. Miftî jî dikene disa ber xwe de dipişire divê wele miftî min ê Bersiva te bida lê tu mêvan î, bira bimîne. Miftiyê Qonyayê dibê dekayê bêje çi? Dibê na na qedrê xwe lêkî ca tu bêje, tê bêjî çi? Bêje bêje. Ê dibê wele miftî kûçik jî xwe henîfî dihesibîne. Loma naxwe. Zeka bîne çiqas xweş difikire. Yanî hazir cewabî, zeka. Çaya xwe vexwe, çaya xwe vexwe. Çawa çaya me? Baş e. Gelek baş e, destê we sax be. Erê wela, saeta te xweş. Gulbîn tiştek dî jî. Yek şaxekî yê kultur û çanda Farqînê jî ev kultura dawetan e. Îro jî mesela dawetê me dema ku çê bibin şeva hinê, şeva hevîrkirina, nermkirina hinê cuda ye, beriya hinê ye. Ew şev tîple me em dikevin tîpa, jin xwe dikin mêr, mêr xwe dikin jin, bi tiyatral hinek tişta dileyzin. Xeynî wî stran, stranên şeva hinê cuda ne. Dema ku çûne pey bûkê, Ku ji mala bûkê razî bin, strana li gorî wî direqînin. Ku ji mala wan ne razî bin, li gorî wî direqînin. Ê bi kilamî, bi stranî dibêjin ya bi huner e, kes aciz nabe. Çi dibin mesela em bêjin berbûrî çûn mala bûkê, çi dibêjin yenê hereketên yê di malbata bûkê be ger nekirin, neecibandin. Çi dibêjin? Yanî ku wan mesela hereketên wan naecibînin ya da. Esaleta wan, tîpên wan, şeklê wan, muameleyê li hember hev. Belê ya jî xelata ku ji qîza xwe va kirine neecibînin. Mesela bavê bûkê çika ji bûkê re çi kiriye. Lê dinêrin ku hindik be ji wan re ew tişt. Çi dibêjin mesela? Mesela dibêjin kî Xwekam bavê te mezin e, dadam bavê te mezin e, Amed kirîb ser û bin e, Amed kirîb ser û bin e, Bûk derxistî û bê bazin e, bûk derxistî û bê bazin e. Pişek din jî pê de here ku ji bav zêde aciz bûdin, dibê Xwekam bavê te qîqo ye, dadam bavê te qîqo ye, weka dîkê ser sergo ye, weka dîkê ser sergo ye. Lê yanî malbata bûkê fêm nakin vê, tê nagihên meselê. Ew digihîjin, ew jî digihîjin, êdî bermûrî hatine ber derî. Ew gotina xwe dibêjin. Ew gotina xwe dibêjin, erê. Eger çûn, Farqînî çûn mala bûkê, bavê bûkê û malbata wê û hemû cemaeta wan baş e, bi esl in, cihê zaf e û ji bûkê re jî kirine û yanî embar tijî ye. Îca ku mem ji wan razî bin, ji wan kêfxweş bin dîsa Xwekam bavê te mezin e, dadam bavê te hêja ye, bûk derxistî bi doşek e û bûk derxistî û bi bazin e. Îca pasnê wî didin. Ku bi doşek û bazinê derxistiye îca wî dibêjin. Saeta te hezar car xweş. Bi rastî jî ev gelek muhîm bû, ev gelek girîng bû. Yanî çi çêr û sixêf. Yanî xeber û dijûnên yê Farqîniya jî, yê Hezroya jî wekî gerçî wekî Hezroya di dinyayê de min ji xwe nedîtiye. Yanî bi zêr û zeber û çeva Leyletulqedr meha Remezanê Welhasil pê ve dikin. Yanî çiqas wî asta gunehê zêde bikin ew çêr û sixêf ewqa bêtir cihê xwe digire. Yanî ê farqînî ya jî wisa bû. Bi rastî jî ewqas qabîliyetekî baş, ewqas zimanekî fesîh, kurdiyekî resen yê nav malê yê nav hewşê û mîzahekî kurdewar. Tu çi dixwazî bikî? Armanca te çi ye? Armanc bi rastî çi ye? Armanc daxwaza dilê me Karê ku em dikin, ez û hevala xwe bi taybetî, em bi zimanê xwe. Ew jî farqînî ye. Ew jî farqînî ye. Ew jî axaftina ye wekî ku hûn dibînin wî ya weka. Em hûn gelek li hev hatine ye. Rastî jî gelek li hev hatine. Ji ber ku em axaftina ku di devê me de ye, zimanê ku di devê me de ye, ya pîrka me ye, ya kalkê me ye. Yanî em mirovên bi şans in ku em ji wan dûr nînin, em bi wan re di têkiliyê de ne. Em dixwazin bi zimanê xwe vî karî bikin. Karê xwe berfireh bikin. Bertekên ku dema ku ji me re hatin jî gelek kes wekî we jî hûn we got, zimanekî fesîh e, zimanekî eyn dayika min e, eyn meta min e, eyn xatiya min e bi wî hawayî tevgeriyan. Piralî jî bi medya civakî de gelek bertek wisa in. Erê li ser medya civakî hûn pir wext derbas dikin. Lê bes mixabin piçekî bi dê û bavê xwe re rûnin ji xwe ev in. Yanî dê û bavê we jî ev in. Tu şîrê xwe ji dayika xwe, ji pîrka xwe û ji derdorê xwe dimêjî. Belê. Mesele jî ev e. Bi rastî jî ez te pîroz dikim, karekî pîroz e tu dikî. Gelek keçên me kurdî naaxifin yanî vî henek û mîzah û biwêj û zimanekî kulturî û çandî dane hêlekî, kurdî naaxifin. Ji ber ku dema tu mîkrofon dirêjê wa dikî dibê wela tu kurdî evet kurd im. Tu çima kurdî naxifî? Wela anliyem ama konuşamiyem. Yanî ez fêm dikim lê ez nikarim biaxivim. Bi rastî dema ku wî dibêjin hema mîna ku mîna ku kevrekê meteorê bi serê min de bikeve ew qasa ku ez bi wê tabloyê aciz bim. Lê hem kurdiyekî fesîh hem qabiliyetekî baş li ser te heye û ji bînerên me jî ez jî xwesma dixwazim ku li bêhenek temaşekê li ser YouTubeê bişopînin Gulbînê. Gelek spas ji bo hatina te. Sohbetek gelek xweş bû. Ez kêfxweş bûm. Spas. Her şad û bextewar bin bila dilê we geş be lê zimanê we jî yê hewşa nav mala we be. Xatirê we.